Em dixwazin jinên leheng ên Kurd ku di nav rûpelên dîrokê de hatine veşartin yek yek bidin naskirin. Jinxaseka Kurd Gulnaz Xatûn. Çawa ku mêr hene, mêrkok hene û mêrxas hene, bi vî rengî jin hene, jinkok hene û jinxas hene. Yek ji van jinxasa Gulnaz Xatûna Serhedê ye. Di xwezayê de jî ji hêla lehengiyê ve cudatî di navbera nêr û mêyan de tune ye. Weke ku Seydayê Cigerxûn jî dibêje, şêr şêr e, çî jin e, çî mêr e. Rast e, piling piling e, çî nêr e, çî mê ye. Gulnaz Xatûn jî bi rastî pilingeka Kurda ye. 5000 sal e ku civak bûye ya mêran jin li paşê tune, bihêzkirine û ji rastiya wan derxistine. Lê di nav gelê Kurd de ev xwesteka ol û bîrdoziyan bi delalî pêk nehatiye û jinên Kurd bi tevahî radestî civaka mêran nebûne. Jinên Kurdan hem dayîktî kirine, hem rençberî kirine û hem jî şervantî kirine. Barê herî giran li ser pişta wan û tu carê stûyê xwe netewandine. Di şewbêr ku civatan de jin tim xwedîgotin û biryar bûne. Ji nav vî gelî gelek jinên leheng rabûne û yek ji wan jî Gulnaz Xatûna Serhedê ye. Gulnaz Xatûn xwişka pêşkêşekî serhildana Agirê İzzetbek e. Ji zaroktî ve tim li civata kekê xwe İzzetbek rûdinêşt û godarî wan dikir. Keçeke aqilmend û jîr bûye. Ji hemû pêşketin û qewmandinên welat agadar dibe. Weke siyasetmedarekî xwe pêş dixe û tevlê hemû civîn û xebatan dibe. Piştî sewandina temen bî kesekî welatparêz re dizewice. Kurekî wê çêdibe û navê wî datîne Sedîq. Ger ku dê jinxas be, wê kur jî bibe mêrxas. Gulnaz Xatûn kurê xwe bi hestên welatparêzî mezin dike, di heman demê de Sedîq li ber destê xalê xwe weke şervanekî jîr bi delalî mezin dibe. Piştî ku serhildana Şêx Saîd têk diçe, weke ku tê zanîn gelek giregir û zaneyên Kurd tên xeniqandin û gelek ji direvên Binxetê diçin rojavayê welat. Li gelek ciyan jî hinek kom û grûp li hember dewletê li ber xwe didin û pevçûn piçûk be jî didome. İzzetbek li herema Agirê li ber xwe dide bi gelek serok eşîr û pêşkêşên zana yên Kurdan re di nav têkiliyan de ye. Piştî avakirina Xoybûnê, Êsa Nûrî Paşa bi İzzetbek re dikeve têkiliyê û li çiyayên Agirê serhildan mezin dibe. Gulnaz Xatûn jî bi kurê xwe Sedîq ve di nav serhildanê de cî digre. Kurê wê hêşxort e. Bi xalê xwe İzzetbek re bi lehengî ditekoşe. Gulnaz Xatûn weke serokeke jin di nav gel de, di nav şer de diçe û tê jinan bi rêxistin dike û tevlî kar û barê serhildanê dike. Dewlet bi hemû hêza xwe ya leşkerî bi ser serhildanê ve diçe. Ji hêla dîplomasî ve bi dewleta Îranê û heta bi ya Sovyetê re dikeve têkiliyê ji bo ku destek ji derve newe sînoran dide girtên û bi dest qirkirinan dike. Ji geliyê zîlan bigire heya çiyayê Tendûrekê bi de hezaran Kurd di qirkirinan de derbas dibin û bi de hezaran jî tên mişextîkirin. Di vê navberê de Gulnaz Xatûn îsîr dikeve û dixin zîndana Mûşê. Di zîndanê de jî
bijin xasî li ber xwe dide. Gulnaz Xatûn hêj di zindanê de di şerekî dijwar de kekê wê İzzet Beg û kurê wê Sedîq tên kuştin. Dewlet ji bo tepsandina psîkolojiya wê serê her du lehengan jêhil dike, dixin tûrikan û dibin zindana Mûşê. Gazê Gulnaz Xatûn dikin û serê kekê wê û kurê wê dibardin ber piyê wê. Gulnaz jin e, dayîk e, henûn e, dilşewat e, kezeperît ye. Jin hezddar in, nazik in û tim çavên wan stêrbar in. Lê Gulnaz Xatûn weke jinxaseka leheng stêrkên xwe dibarêne nava xwe pêta wî agirê ser dil û kezeba xwe ditefîne. Ji bo ku dilê neyar pê xweş nebe, nahêle yek diropek stêr ji çavên wê biherike. Dîmeneke wisa di dinyayê de li tû derî çênebûye û nehatiye jiyankirin. Ne sosyolog, ne psikolog û ne jî wêjevan nikarin wî dîmenî û hestên Gulnaz bînin ziman an jî bijînin ser kaxizan. Tu kes nikare wî qasî danasîn bike. Gulnaz Xatûn li ber her du seriyan çik piya disekine. Pora wê gij dibe, mûyên wê dibin weke derziyan di laşê wê de. Çavên wê belog dibin, xwîna wê dirên bedena wê de weke birûskê diherike. Em ê vê rewşa ewarte ji pênûsa Nûrî Dersimî bînin ziman. Nûrî Dersimî di pirtûka xwe de wiha dibêje. Gulnaz Xatûn cara pêşî ditewe ber serê hilkirî yê İzzet Beg. Bi dengekî bilind lehengiyên wî yek bi yek dijmêre. Piştre destê xwe dirêjî serê kurê xwe dike, çavên wî mez dide û bi dengekî bilind. Ev conegayê min e. Ji bo vê rojê min şîr dayê. Ger ku ji bo doza Kurdistanê min bi vî rengê mirina wî nedîta, min ê şîrê xwe lê heram bikira, dibêje. Piştî qirkirin û têkçona serhildana agirî gelek kes hatin kuştin, hinek reviyan derveyê welat û hinek jî mişextî bajarên biyaniyan bûn. Dibe ku baweriya hinek kesan jî şikestibe û radistî çarenûsa xwe bibin. Lê digel her tiştî li hengên weke Gulnaz Xatûn tu carî bêbawer nebûn. Hêvî di dilê wan de mezin dibe. Hemû êş û janên xwe di nava xwe de vedişartin û tekoşîna xwe didane meşandin. Di derheqê Gulnaz Xatûn de agahiyên berfireh tune. Kaçî demê ji zindanê derketiye nayê zanîn. Lê li gorî hinek dîrokvanan, piştî ku ji zindanê dertê li Dêrsimê bi besiya hefsera Sêtiriza re xebitiye û piştî têkçona serhildana Dêrsimê derbasî roşîlat bûye û gihîştiye mîna qazî jî. Ango di xebatên dewleta Mehabadê de jî cî standiye. Di jiyana Gulnaz Xatûn de tê dîtin ku jina Kurd çiqas berxwedêr e, çiqas dilpola ye, çiqas evîndarê welatê xwe û gelê xwe ye. Digel hemû qirkirin, kuştin, zindan, xîzanî, mişextî û hewêdî dîsa jina Kurd serê xwe netewandiye. Tim jiyanek bi rûmet xwestine û tu carî bêrûmetî nepeşirandine. Ev asılbûnî ji koka dîroka Kurd tê û hêjî didome.